Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Hilwa kiriyê. Gundê Hilwa jî girêdayî bajarê Tirbespiyê. Niha jî em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bin, li gel me bin. Yadê merheba. Ahlen ser çava, ser sera, bi xêr û silame ji wir heta vir ser çavê me Sax bî yadê ser û çav neyê Gelkî bi xêr û silamat, mîhvanê delal, mîhvanê ezîz, ya ehle û sehla. Sax bi Rebî. Çawana hal îş elhamdulillah. Walla elhamdulillah tu baş bi. Elhamdulillah dinya dimeşê, dinya xweş a. Yadê navê te bi xêr? Nûra Mûsa Hiso. Nûra Îsa Hiso. Mûsa Hiso. Mûsa Hiso. Û bi Xwedê law şeq û beqa dinyayê berê hebû. Em bê nebû hebû. Xwedê çolek nema me nekê, darikî pembû rûta û zorava nema me neanî me bi serê xwe tanî, ne bi kera me tanî, me bi serê xwe tanî. Xwedê girê qîr û wîr cem hasû de me li wê dê bereqiran li pişta xwe dikir me tanî, me ji tenûra re tanî. Ew çî bereqiran? Ev ev kelbeşa ku carê çê dibî ev. Erê. Stirî zerk. Xwedê me xelekî ereba nema me neanî ji tenûra re. Me çiqa genim û wetê xwe danî me wilo ardû jî ji xwe re danî yadê. Û bi Xwedê sala weqat em dergûş bûn. Bi Xwedê teba berê hebû bes xweş jî bû ha. Xwarina me heme tebîî bû. Em gelkî bi xwarina xwe û şixulê xwe mirteh bûn. Heyva payîzî mîadê sabara heriya serê bana bû. Û heyva êlûnê Heyva Temûzê ya tirh û şixulê bexça mexça wa ye. Erê. Û bi xwedê law şixulê me ev bû. Û kevantiya malê bû, zarokê hûr bûn û tu bi kê nekên vala nedibûn. Em bi xwe dilebikîn me dinya ji bîra dikir. Êvar em hişkerin diketin rewsa karê me yê berî bû. Weke carê ji texelîke xizan got Helîmê rû ela qedîmê. Em siba karê me li cihê xwe bû. Karê me ev bû bi xwedê tiştê ji me dihat me dikir. Û bi xwedê xêr û şerê hev de bûn. Em kesî pev neçûn. Kes nehate devê derîkê me elhemdulillah. Ne ji kufletê me be, ne ji cîranê me be û ne ji gundiyê me be. Elhemdulillah heta niha em mestûr in di mala xwe de. Yadê tu ji berê dil vî gundî? Bi xwedê zêdeyî 40 50 salî zat me gund. Ez zû be li gund im. Zû de yî? Erê welleh emrê min di vir de çû. Û berê tu li ku bû? Ez Lêlên bûm. Lêlên, dîsa tu li gunda bû? A dîsa li gunda bûm. Cewê gunda xweş bû. Gund xweş in. Gund xweş in, xwarina gunda tebîî ya, hewa gunda tebîî ya. Yanî yek gunda wilo mirtehe ne xelk beled beled kêfa me ji beled re nayê. Te gelek te'b dî. Çend roj ez cem kurê xwe cem textor me, min got hewa re zê çime malê. Got çiyan dê li vir be, min got na dê zê çime malê. Gund xweştir e. Hewa gunda xweş. Hewa gund, hewş, ser textê xwe rûniştî. Elhemdulillah ez û vê hermetê zilamê me îsal par wefat bû. Ez wê dixeynî de ne masa xwe tên heta derengî şems xwe diştin heta min halê xwe dixew waç. Ana hûn nema wek berê karin kara bikin lê te kar kirî gelek te te'b diyê. Wala me te'b kir bê me te'b nekir wala me teh bên derpûş dikişandin pûş me bi serê xwe da hevdu me dikişa û me dihêrt me ew ka ser dikişande ka dîne. We pûş giş bi we dikir piştî. Me dişkand û me neperûşkê da hev û me li derasî dikir carek ew ka me nav serê xwe dikir me dikire ka dîne. We dikir ka dîne. Arî bi xwe dî. Çêlek bûn, pez bûn. Ave dinya qaz bûn, elok bûn, mirîşk bûn, şekil bû tevra. Me goştê ha teyka kêf dikir. Me weke va ferûcê ne hem şîn û reş. Kê kê devê xwe bêhna din xêj watê. Êvê ev gunda eda da me gunda ev be la halê me gunda ev e. Niha ji îro pê ve mîadê savara ye, serê bana ye. Ê xanîkê xwe piseyên, ê xanîkê xwe kilkê, ê kevne xaniya de niha ev mîadê wî ye. Her heyvekî mîadê tiştekî ye. Xweş e jiyana Ah, gunda. xweş e, gelkî xweş e, hal û gelkî ji me re xweş e. Û wekî tî jî kêşa xwe beqa dinya tu bikê nekê vala nabe. Ê de baş ya dê Em tu gelekî bimînî serê xweş xweşiyê min ser çavê min hatin ji min heta vir ser sera ser çava ev xêr û Xwedê te şefa bike inşallah. Û elhemdulillah em nepoşman in şikir ji Xwedê re elhemdulillah. Elhemdulillah. Heka ez pêşî ştexilîm hingî bêhna min çika hebû biskî betilî bû. Erê teebî bû. Dest betilî bû. Xwedê te şefa bike Rebî. Ew çima destê te reş û şîn bûyî? Wela cihê sîro maye, cihê sîro maye ya dê, wela cihê sîro maye keçem. Dexdayê bilind nims bûa. Heme tiştek nema li min dem got ev çilo çêbû, bawe zanî ka dev qab mir çêbû. Û atî halê xwe xwe dibîne law. Û ana tu baş bûyî bes. Xwedî îro ji nîro ve zigavadî ve dibêjim min got hermet min got ez nerehet im. Qey li her du destê te sîro Ma lênd dast ne hewt hemla law hewt Hewt hemla. Hewt hemla. Hema diguhartin hema diguhartin. Bi Xwedê te şefa bike Rebî Ser çavê min hatîn hêviya dua ji we dikîn. Merheba. Ehla we sehla kedekî bi xêr û silamet hûn jî bi xêr hatin. Tu sax be xêra Xwedê li te be. Çawa yî tu baş î? Baş elhemdulillah tu sax bî rehmet dî û bavê we. Navê te bi xêr? Navê min Şaha. Yadê Şaha hûn li gund wek ana vê meha tebaxê hûn sibê heta êvarê hûn çilo jiyana xwe diqedînin ana wextê çi yê hûn çi karî dikin ji xeyrî karê malê havînî wexta mûnet ana wextê çi yê hûn çi karî Î walla dikin. çaxê mûnet wek dibêjê mûnetê zistanî em hesabê xwe û panîr dikin ê sîrik dikin em mekdûsa em çê dikin em mireba tirih em ê çêkin em ê ya mişmişa em ji xwe re çê dikin ya hejîra em çê dikin Em va qesa hesabê xwe zistanîm dikin, manî ji çaxê bamya ma nakê, em bamya weke dibêjê niha berade nîna, em bamya hişk dikin ji bo tirşka zistana. Û ava bacana jî kê weke dibê zarok kêfa wan nakê ji ya hazir re weke dibê jê tê. Êm em hinekî ya hazir jî em çêdikin û ya cahil jî kê em ji xwe re weke dibêjê hinkê em em dikirin em têne malê. Wekana mireba hûn çilo çêdikin? Mireba tirih. E. Miraba tirih weko em di seri tirih û serek şekir e. Av nakevê nav de. Em çê dikin. Û ya hejîra jî kê ew jî kê wilo ya. Şêr bêkûn hejîr şêrîn in ew jî kê wilo. Lê ya tirih li ber rokê weko dê em dihêlin. Em em ê kelekê dinê de û em ê deyne ber tavê heta wilo go tîr bû ew nûkanê go cemidî em ê kine qedre mîza devê jî kê. Ê a tirî Newekey hûn esîrê çêdikin. Erê hinek dikine esîr jî kê hinek weke dibê dikelîn dikine esîr dikê bê weke dimsê ew nakê ji nav weke dibêjê heşwê tê de nahêlin wilo wê nakê hijê dikin lê bes ême wilo em çê nakin em wekî dîtirê em çê dikin hal weke dê dikelênin û navka hînakê di nav de û em didine ber tavê heta wilo te dî wilo spî rengê wilo spî bî. Erê. A û tîr dibî û em vê nakêm çê dikin. A esîrê çê dikin meselen ji bo berî sersalê pê beniya çê dikin, helîlê çê dikin. Ê ne em ne li tirkan e, ew ê tirkan e wê got wilo vê ca çê dikin. Li vir jî îca çê dikin. Wala li vir keşkê min çê dikin kes wilo qalvê dê dest piştê wilo nake. Ava me nîne weke ya tirka ê vê kon heta got wilo em çê bikin. Ew ne bi serketî ne ne weke me ê me weke dê ava me li va danîne heta em wilo çê bikin. Erî wala. Û çî di wekana mireba hejîra ez dibîm bêhtir li ber rokê çêdikim. Berî bikelînin ber rokê de tîn şekir wilo Na ême zer dibe û dûra kelkê hinek dêne. wilo ke serê tebîeta xwe hinek çêdikin. Hinek li ber rokê dihêlin jî kê heta tav kilolî dixî weke dibê kelekê dinê de û hinek li malê jî kê weke dibê dîsanekê weke dibê jî serê xazê heta weke dibê jî dîsanê mireba wana xweşik çêdibê Û dîsa cemdê wê ji girtina qetremîzê xwe de û dihlînin. Û xuşîlê jî tînin Narê wala dikin xuşîlê jî te'ma mirabayê ka dijê bi xuşîlê ka dê xweşa ka te'ma hingiv çêdibê û naş xwe gelkî xweşa. Ya kundira jî kê wilo ya kundira jî gom çêdike ji xwe hê xweştir çêdibê. Ne? Erê Ew wala. ew xuşîl miraba tirî wek wexta tu dike hezîr, esîr. Ew jî kê? Dibi dibi wek hingiv kes nizane Ew gine jî erê wala ew jî wilo wilo zer erê wala ew jî wilo berokê. zer çêdibê ew jî kê bak xuşîla şîn em tên weke bê em li gundan û xuşî cem e zehf a. Û em tên û em dixine nav de û te'mayê na gelkî xweş dibê ji xwe ya kundira dibê weka rahayê hingî xweş çêdibê. Bexçê we wek ana mixtî tune ne mixtî bes bexçe hûn danayne wek hûn li gundan e. Xwedê av nîne heta em bexça weka dibêjê em li gunda deyn go av hebane rasta weka dibêjê hewşê hemû weka dibêjê fereh bûn têre xwe şînkayî deynin ê li cem e vê ca av nîne ê va erebê dora me ne bexça deyn em çin weka dişkî ji me lazim bê em çin ji bexçê dora xwe em çin ê ye ê erebane bîrê tirwazî wana kê kolane di nav erdê xwe de û. Ê bes berê li va menatiqa çiqa mixtî datanî. Mi ana bê baran nehat îsal Erê wala îsal ziwayî baran, erê bû e. wala. Bes berê we mixtî da tanîn we. Yanî şebeş, te'lik we giş çolê we bejî datanî. Ê bejibûn erê ew ê bejibûn weke dibêjê hingî weke dê ritûbet hebû baran hingî weke dibêjê xêr zehf bû weke dibêjê encûr, petîx, şebeş weke dibêjê ê bejibûn tema gelkî xweş bû ew na me danîn ew na gelkî qenc bûn wela. Berê kar bêhtir berê bêhtir kar hebû. Xweştir bû tê bîra we hûn wê berê çi xweş bû me wilo wilo dikir. Xwedê xweş bû jî Xwedê xweş bû jî û nexweş bû. Xwedê weka di berê wextê ku bi çaxê weka di pezê ku mala gelek bana manî wê wî dê û keynên wê çine bêriyê wî weka dibêjê şixulê ya gelkî zehmet bû. Lê ême weka dibêjê pezê gelek muhim e ji bo xwarina devê xwe weka dibêjê me dihişt. Wan mî çino weka dibêjê Neçûne ti bêriya. Weka berê bêrî nebûn hema ev a cwarê dora me ê gund bûn. Bazê xelkê li dora beyarê gund nebûn. Û xelkê weka dibêje bo devê xwe weka dibêje pêşeşekê serê malê weka dibêjê dihiştin. Ê ku kerîk jî kê hiştibane divî bû şivanekî li ber bigirin cih weka dibêjê li cem e nebû. Weka dibêje dew dikeyandin hemû a weka dibêjê û hemû tişt weka dibêjê ji wî dewî jî kê meyir wî çêkin û nîvişk bû weka dibê rûnê erebî bû gelkî xweş bû. Erê ji bo wilo em divê jiyana gunda xweş ji ber her tişt xwezayî tiştê wa xwarina wa giş ji malê. Ez ê bên ha pê şeş mihê min in dîsanekê xweş e. Di kêlîka dilê me herê meyrê a nîviş dîsanekê em ê ji xwe du roj sê roj ez ê kime ser hev de ez ê keyînim. Ez ê keyînim zê ku me meyr û em ê nîvişkê xwe jî xwin û em ê meyra xwe jî xwin. Ez ji bo wilo em divê yanî ino jiyana gunda xweş sibê heta êvarî wilo mero çi dikit tehma wê heyî. Erê wela tehma gunda. Piştî tehbê wekana tu Te got meyîr wilo çêkirine te te'b pêrdî te'ma wê bêhtir heye. Erê Xwedê Xwedê nefsa îro jî meyîr min çêkiriye meyîra min xweş bû cîrana min hat hene kir got ez bêhna meyîrê hatime min got ehle û sehla sehnikek tişî kir min ber deynat got çiqa xweş bû min got saetê bixwî. Te çilo çêkir meyîr? Meyîr meyîra xwe weke dibêjê me danê xwe kire nav de û dewê xwe ser xazê heta weke dibêjê tifik weke berê nemane heta em ser tifikê em çê bikin. Weka dibêjin ser xazê heta weka dibêjê di nav de danêm keliye û tefandî heta weka dibêjê îdanê qinca û danêm nav de keliye û cemidî û me kire beradê de cemidî xweş bû me dixwar. Saet xwar rebî. Ê de baş e saeta te xweş. Ya te xweştir. Destê te sax be. Ê te saxtir ehle û sehle. Merheba. Hela. Çawa yî tu baş î? Wey tu sax bî. Navê te bi xêr? Sekîne. Sekîna tu çawa yî? Siheta te çilo yî? Wela elhemdulillah tu sax bî. Tu li gund jiyana xwe çilo derbas dike, hîn tu heywana xwe dî dike, me dî hewşa te maşallah tişa elokin. Ji sibehê di radibi wekî di tu çi karî dike? Wela eva karê me elokin û mirîşkin û sewal e û eva karê me eva mamê çi karî ke? Şixulê mal e û. Cîran, hûn û cîran wilo hûn piştî tu karê xwe jî xelas ke ekîd hûn dirin serdana cîranan û xweş A, cîranê me qencên mij hev dikin û gundiyê me sax û mamê. Gund xweş in wilo jiyana gunda xweş in. Wallah kêfa me ji gunda re tê, gund xweş in. Erê heke qirêja gunda jî heye lê em hij gunda dikin. Ê qirêja gunda jî xweş e, her tiştê gunda xweş e. Erê wallahî û ava mamê çi kin ji wilo pê ve. Wekî di hûn çi dikin? Hûn û cîran, hûn dirin bi hev re. Kar, wek ana karê gund çi kar heyî vî wextî de? Ma di vî wextî de çi karê Tebax, meha jina tebaxê. nemaya. Ev e weke dibê çaxê mûneta em mûnet çêdikin û em lev dirûnin û halon behsa tişta dikin û ma me çî dîkin. Ev ji wê halo pê ve nîne. Ana wek mûnet hûn çi çêdikin? Bi Xwedê em îsota çêdikin, em tiroziya çêdikin, em mekdûsa çêdikin, em rebayê çêdikin, panîre, sîrike, eva karê weke Ava bê gund e. bacana. Ne ava bacan em çênakin. Çima? Em ya cahz dikir. Wa hûn nema çêdikin? Ne. Ê berê we çêdikir? Me berê çêdikir ezab bû. Niha toz e û gemar em çênakin. Û çi di me dî te got ez textor kim, tabîb kim. Wallah ez textor im, Xwedê Teala destê min kiriye derman û ez qarçika wa dihilênim ji bo cihê Xwedê. Wallah îca em dirin kîja gundî her em dirin gund textorik lê heye. Erê. Ê ma ne nimeta Xwedê ye. Berê wallah ji gunda re wilo baş e yanî. Yanî ku ser desteyekî baş bibin û rehet bibin weke dibê xêrayekî jî pê dikevê û. Ê gelek jî dipirsin yanî hîn li wilo gelek nexweşî dirin cem yanî. Wele êw tê ehle û sehla û zidihlêne ji bo wecihê Xwedê û bi Xwedê ser destê min înşallah başî dibin. Erê wele. Siheta we xweş. Nema. Wekî di wekî di tu çi karî dike li gund? Xeyrî heywanê te ma karê malê. Karê malê, şixulê malê û şiştine û xwarine û ev ma me çi kir? Ê wek berê ti kara nake, berê we gelek kar dikirin, karê gund yanî. Berê me gelek kir, ma me hindik kir. Em çûne pûş, em çûne bexçe, em çûne pembûa, me yanî gelekî me dikir. Niha şixulê malê ye. Niha hêdî hêdî yanî sibê heta êvarî elmuhim jiyana xwe hûn derbas dikin, karê xwe hêdî hêdî dikin. A a av av. Tiştê qewet. Êvarî hûn çi dikin meselen êvarî jî hûn narin şevhêrka. Belê wala kêfa me ji kê re werê em diçine wir. Erê wala em Hûn çi. rûdinên, hûn qala çi dikin? Hûn qala xwe û berê dikin. Qala çi dikin wala em qala tirsê dikin û em qala xweşiyê dikin û a av ma em ê qala çi kin. Erê wala. Ê de baş e, saeta te xweş. Ya te xweştir, ehla û Destê te sehla. sax be. Sax bê. Yadê qewet bi ji te re. Rehme li dê bavê te, Xwedê xêr û xweşî bidê we Rebbî, Xwedê we bihefzînî. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, me saxiya we divê qurban him, em baş bin. Walla tu sax bî, îro em hatibûn gundê we, me dît li vir em hatin cem te, tu li ber pezê. Ehla û sehla, ser çavê me hatî. Tu sax bî, Xwedê emrê we dirêj ke. Pezê te yî tu li ber. Xwedê min û yê camêrekî dem dorê dikin qurban. Rokê ez diçim, rokê ew diçe, em hevdu diqedînin. Xweş jiyana gunda, heywana xwedî dikin. Hemdillah, hemdillah xweş e. Walla xweş e. Ne? Ji bajara xweştir e. Hûn çi dikin li gund? Karê gunda? Walla karê gunda qurban, em heywanê xwe xwedî dikin, em mirîşkê xwe xwedî dikin, em şixul û mirgeyê xwe dikin ev e. Şixulê gunda. Xweş wekana hûn heywana xwedî dikin, hûn şîr jê digirin. Hûn ji wî şîrî çi çê dikin? Hûn dikin penêr, hûn dikin mast, hûn dikin. Xwedê qurban em dikine penîr, em dikine mast, em dikine sîrik, em dikine va tişta. Heta ava penêr jî carê û nar jî hûn dikin lorik. Em dikine lorik em dixwin. Hûn dixwin û ji xeyrî lorik Hûn ji xeyrî wilo hûn dixwin, hûn dikin nav sîrkê de jî? A, em dikin nav sîrkê de jî. Çilo sîrkê çê dike a bi lorik? Ya bi lorik ez sîrka xwe, penîrê xwe hûr dikim, xwê dikim heta ku dikezdê wê û lorika xwe û sîrê xwe li nav hev didin. Qenc em lev dixin û dikine dembola de û dikezdê û dikine firêza xwe de û. Ê hûn naxin û dikin kîsa de wilo diguvêşin ji bo av tê nemîne. Belê em diguvêşin çilo ma heta zû wa dibî. Sîrik berê hazir e. Erê. Sîrik hûn biharî çêdikin ne? Ew jî hûn kesidî ne? A em kesidî ne. Erê bi xwedê. Em çilo. Mirîşk, elok. Na wala mirîşka xwedî dikim eloka xwedî nakim. Çi ecêb, firêze heye, çol heye. Na. Elok digerin gelekî. Elok weke zaroka ku şîr bidê tîçika zû mezin nabin. Mirîşk halê xwe mezin dibin. Wa. Erê erê bi xwedê me mirîşk. Ev dinya wilo heyat wilo em zarokê xwe re dibazin me em çilo kin. Erê. Heyata me ev e. Ê xweş e ha jiyana gunda xweş e. Heyata wela jiyana gunda heyata em ji xwe re derkevin devê deriyê xwe cîrana nexweşîk bêm sera lev din bajara na nexweş. Ne? Erê wela. Êvarî jî piştî hûn karê xwe dikin hûn dirin şevhêrkê hev. Xwedê carna. Minaseben hebin, serdanin. Belê hemdillah em diçin em gund şev rewlo dewlet in hij hev dikin. Berê eyamê berê tê bîra te wexta kehrebe tune bû. Na welo îçaxî nayê bîra. Nayê bîra. Na Xwedê nayê. Rûdiniştin berî tilfizyonê çîrok digotin. Na Xwedê nayê bîra min. Ew nayê bîra te. Na wella Xwedê nayê bîra min. Ew tişt nayêne bîra min. Tê bîra min carê ez û jinbira xwe me ji xwe re hê nû destpêkê de me wilo neqişin çêdikirin bi lampa û pişa kehrebê me hatin û me hew tiştek dît. We neqiş çêdikirin ji bo çi? We haziriyê çi dikirin ji bo çi? Me ji perde çêdikir, me rûyê balgeha çêdikir. Ew balgehê spî? A, ew ê spî. Serkê wana atlas? Atlas û mineqşibûn û dora watan tenabûn û. Giş datanîn ser hev. Wellahî min heta berî du sal em xira kir. Ew bes ji mêvanan re bû. Erê. Wala ji me da mêvana me da kona me da hemû tiştî. Erê. Kon dûr bi ji van dera eyamê eza dikirin bin kona. Erê. Erê wala ev heyata me ev me ev û şoxlê me lê me em ê çi kin. Hiriya pez her sal tu çi dikijî her sal tu çi. Davêjin. Ê berê we dikirin doşek, lihêf, çilo ma? Me qurban ew doşek ew lihêf me çi çêkirin me çi çêkirin me hemû ji nivîna çêkirin hemû me aha me firotin dane bi hezareqî di hezara we çêkir. Aha çi? Nema lazim. Nema lazim nema. Berê lazim bûn we çêkir. Berê lazim bû. Ya teba berê pir bû. Erê keçikê me qîma xwe niha bi ba doşekê hirî nayîne. Bûkê me keçikê me dibê me ev çi ne û bela ne. Erê. Berê wexta we çê dikirin çiqa kêfa we dihat. Ma kêfa me Salê bi elîfik, doşekik we zêde dikir e. Me digot çine me ele filan kes stêrê wa hevqa nivînin niha tiştkî wa nîne. Kulîn kulîn rêz dikirin. Erê. Dilewinandin. Belê wala. Li hêfê şal ê atlas. Erê wala. Cima Ne de baş saeta te xweş. Qewet bi ji te re. Sax bê rehmet lê Ana îca babê wa pêxwazê xwe bibi malê bû Xwedê êvar. mala bang lê ozê bi. Ne li bende me ley. Erê wellahî. De baş saeta te xweş. Ya te xweştir Destê te Xwedê sax sax bê. bê Xwedê emrê we dirêj kê tewfîqa we bidê Xwedê hafizê we bê Rebbî. Sax Ser be. çavên me hatîn ji wir heta wir. Sax bi ser û çav neyê. Sax. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.